Rêxistinên civaka sivîl, afret û akademîsyen behsa destûra nû ya Sûriyê dikin. Zerdeşt Hemê nûçegihanê me ji Hewlêrê digel me de ye. Zerdeşt di vê rûniştinê de kî amade dibe, çawa behsa destûr tê kirin bi taybet beşê ku mafê Kurdan li Sûriya pêşeroj biparêze? Dilşad Dembaş ev ne cara yekem e ku rêxistina berçav civatên vî rengî taybet bi girêdayî destûra pêşerojê ya Sûriyeyê encam dide. Helbet niha jî li Hewlêrê careke dîn bi rêxistina berçav ku bi serpereştiyaya Farûq Hecî Mistefa bi xwe jî rêveberê rêxistina berçav e ku li vê derê dinêrî kesên amade siyasetmedar in, rêxistinên hêzên civaka sivîl in, Di heman demê de kesên serbixwe ne behsa destûra pêşeroja Sûriyê dikin. Dixwazim ji nêzik ve Farûq Hecî Mistefa wekû rêveberê rêxistina berçav bike mêvanê bîneran da ku bêhtir ew behs bike. Kak Farûq heger kerem kê pêş kamîrê spas ji bo vê derfetê. Hûn di nav civînê de ne jî taybet yanî ev ne cara yekem e rêxistina berçav ku van civatan encam de ji bo destûra pêşeroja Sûriyê. Yanî giringiya vê civatê ya vê carê çi ye, çi tewarekê li xwe digire? Bi rastî giringiya vê yanî yek jî eno me ropelek çêkirî tedî îstibyanek bû û erqam tê de hebûn yanî xelkê tewsiyatê xwe kirin awê xwe kirin di edû lijên destûriyê me re di endam in û her di jî ê civaka sivîl in û mekteb mebûs el xas jî xebera xwe ji vê civatê heye û yanî giringiya vê eno îhtîmamek başqe wa jî re were kirine ji bo ku tewsiyat û nêrîn û û efkarên hane li cem xelkê me em karibin Yanî bi cihê hanî geregînin yanî komîta destûrî û ofîsa a em bibêjin a yanî a ew ê a mebûs el xas û pê re xariciyeta jî xariciya Emerîkî jî. Kak Farûq dî mîvanên we jî hene bi riya online ew her du mîvan kî ne heger behsa navê wan bikî û yê çi aleyekî çi aliyekî ne? Bi rastî yek mihamî ye ew ya avukat e Faîq Hewêce ye û ê dîtiye jî Doktora Semîre Mubeyyid e. Faîq li Elmanya de û Semîre jî li Fransa ye. Evna jî endamê komîta a destûrîn in ê a civaka sîvîl in. Her di jî yanî nêzik mafê me ne yanî ne nê dûr in û elmanî in jî û heta bi efkarê la merkezî jî pir mişkele bi wan re tune ye yanî bî mena Mesela federaliyê, mesela ew ew bi mafê xelkê me re nin. Bi rastî em de tim jî kesên civaka sivîl tînin. Çimkî ewana bi sidiq nêrîn û û daxwazên xelkê me digihîne komîta destûrî. Li vê derê wek me dît yanî rêxistinên hêzên civaka sivîl in, siyasetmedar in, kesên serbixwe ne, çalakvan in. Bêguman yanî kesên reng reng in. Gelo di vê civatê de hemî jî kurd in. Hemî hevnerîn in, yeknerîn in ji bo destûra pêşeroja Sûriyê di ji bo mafê Kurdan? Bi rastî ez dibînim ino hemû teqrîben yanî qenaet cem wan çêbî ino rewşa me ne werqasa yanî durist e li komîta destûrî de dibe ino ev rewşa were sazkirin dibe Kurd tê de yanî amade bin dibe mafê Kurda tê de yanî parastî bê destûra Pê al pêş yanî lê di di xelfiyatê xwe siyasî de ne li hev in. Lê di mesela destûrî û mafê xelkê de bi rastî me tedî belkî 23 ew çêkirî yanî dîdariyê wanî çêkirine. Hemû teqrîben mafê Kurda nêzikî hev in. Hemû wek hev dixwazin. Mesela eno mafê Kurda were parastin di destûra pêşî de. Yanî ev çendîn car e dîdarên bi vî rengî têne encamdan, behsa rola Kurdan û mafê Kurdan tê kirin. Wekû halê hazir Kurdên ku niha li heyî çi ENKS çi aliyên din yanî wekû pêwîst amade ne yan kêm in di nav destûra yan komîteya destûra pêşeroj? Bi rastî yanî gelekî kêm in. Hema di nisbeta Kurda jî ku em sê milyona bihesibîn kêm in ku em Bibêjin 15% kêm in ku em bê 10% kêm in. Yanî heta niha du tene endamê me di lijna destûrî yek a fere û yek jî ê yanî komîta a biçûk a teng yanî. Kek Kamîran yanî Haco tenî xwe kê nikare tiştekî bike. Bi rastî em ku muqarne dikin bi mukewinatê dînê re bi xelkekî dînê re li Sûrî yanî Turkmen ededê xwe şeş heftek in. Turkmen yanî Kurd bi vê xwedî dozek in. Doza wan 100 sal ne tê dengkirin li ser. Kêmasiya ji Kurdan e yan sûcê Kurdan e yan na? Na ew bi xwe yanî tedexulekî duwelî jî jê re heye, heymaneke duwelî tê re. Mehwer Istana pir dewreke ne yanî ne rind lîst. Lê Kurda jî bi rastî wana jî yanî xebata xwe yanî xebat tedî uslûba xwe heye, xebat yanî tu zanibî bi çi rengî bixebitî. Me jî kêmayî kiriye. Yanî ne me me em daîmen di di mel'eba xwe de dengê me heye. Yanî ez bi hêvî me ku hîdina em ji sirax yanî bi mena bi erebî dibîn sirax yanî bi dengbilindî û cehcehe bigihên hîdina ê xwedî gotinê yanî bibin fi'lî. Ev jî yanî wextek me gerek e bi rastî. Hûn wekû rêxistina berçav herî dawî li ser gotina Lavrov ku dibêje pêwîst e Kurd bi Dîmeşqê re rûnin danûstandina bikin nerîna we çi ye? Nêrîna min a berçav ez dibêjim Gotinek siyasî ye. Ji ber ku niha em di qonaxeke dînê de in, Amerîka bi hêz tê ber meseleyê. Lavrov wek yanî ez bibêjim çokî dike ber tekerên yanî ê siyasî ye ku Lavrov cidî bû yan jî Rûsya cidî ye wa wê çaxê ku wexta komîta destûrî çêbe û endamên Kurda zêde bikira. Bi rastî heta endamên Kurda ê civaka sivîl jî ne ne ew in. Yanî meselen di deh hene. Bes her du jî yanî bere çar bûn bil esl. Te dîman dide û yek yanî yanî nikarin tiştekî bikin. Ev civata we tenê ji bo îro ye yan berdewam dibe? Dixwazim. Em berdewam dikin. Em bi rastî li vir berdewam dikin û li Rojava jî berdewam dikin. Ji Menbicê de em dest pê dikin heta Hewlêrê û Hewlêrê vedigerin. Xema me destûr e. Bi nêrîna me Ku kilmeke me di destûrê de hebe qasî wê kilmê pêşeroja me heye. Bi kurtî dixwazim nas bikim piştî ev civat xelas bibe hûn ê faylekê radestî kê bikin? Ev tewsiyat û nêrîn û fikrên hane ew çêbûye. Em ê ji komîta destûrî re birêkin û em ê bi xarijiya Amerîkî re rêkin û em ê ofîsa a mekteb yanî a mebûs el xas ofîsa wî re jî em ê birêkin û ew elemdar in jî bi rastî. Spas ser çawa ehlen û sehlen. Yalla. Dilşad Kerem ke mamoste Farûq. Dilşad yanî wekû her car Kurdên Rojavayê Kurdistanê li ku derê dibin taybet li Hewlêrê dema behsa destûra pêşeroja Sûriyê tê kirin yanî Kurd daxwaza wê yekê dikin. Ev kesên li vê derê hazir kesên profesor in, serbixwe ne, rêxistinên hêzên civaka sivîl in, partiyên cuda cuda ne lê hemî li ser wê yekê riştin ku mafê Kurdan taybet Kurdên Rojavayê Kurdistanê yanî di destûra pêşeroja Sûriyê de parast be û wê yekê didin xuyakirin ku heta niha jî hebûna Kurdan Di nav destûrê de yan komîteya pêşeroja destûra Sûriyê de Belê Zerdeşt. kêm û lawaz in. Zerdeşt hemê nûçeganê me ji Hewlêrê di me re bûn.